sosyalîzmê de israr, di mirovbûnê de israr e. Em mafê xwe ya berxwedaniya pîroz bi kar tînin. David Ekron, Birêz Ocalan, hem hikûmeta Tirk hem jî hikûmeta Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê pkk weke rêxistinek terorîst bi nav dikin. Ger li gorî nêrînên we ew ne wisa be hûn çi dihizirin? Abdullah Ocalan, Me di bersiva pirsa we ya destpêkê de feraset û pêkana herî mezin a terorîst vegot. Me ti carî neheq, dilopek xwîna ti gelî heta yek biyaniyê nereşandiye erdê. Me ji we re diyar kir, li welatê xwe weke pêwîstiya bûna mirov, ji bo nasîna nasnameya me, pejirandina hinek mafên weke gel û netew daxwazkirinê wêdatir, ji bo vê jî hewce bike li berxwedayînê zêdetir ti çareyek me nîne. Ku dera wê terorîzm e? Hûn kefîl bin bêjin. Ha ji we re nasnameya we, mafên we yên netewî û demokratîk ez ê yek kêliyê jî serî li tundiyê nedim. Lê hûn nagirin ser xwe ku mafên min bidin min. Dewletên Yekîtiya Emerîka nagire ser xwe, Tirkiye nagire ser xwe. Bêguman Komara Tirk weke gel dibêje, Tu tuneyî û nikarî tu mafî bixwazî. Ji ber vê jî ji dîrokê heta roja me dixwaze bi hêzek herî hoveber û zordar ve me qir û tune bike. Terorîzma herî mezin ne ew e, çi ye? Hûn hewl didin hinek rastiyan berûwajî bikin. Hûn têkoşînek ku ji bilî nûnertiya mafê xwe parastina gel a herî pîroz bike ti pirsgirîka xwe neyî li nav netewî weke hêza terorîst a herî mezin dinirxînin. Kanê heq, kanê edalet, kanê rastî? Hebûna miletekî înkarkirin, jiyanek bêhîm û hêjar pejirandin ma li gorî we pêdîviya şaristaniyê ye. We di şerê serxwebûna Emerîkayê de heta davî gelek şêweyên çalakiyên di wateya terorîstî de lidarxistin û wisa rizgariya netewî ya Emerîka saz kir. Vêca ma rast e ez we terorîst îlan bikim. Ji xwe em naxwazin weke we bibin dewletek mezin a serbixwe. Ya em dixwazin di bin heman sêwana dewletê de hinek daxwazên bingehîn ên mirovî ne. Di nava wan de mafê jîndarkirina mafê çand û zimanê xwe heye. Dîsa mafê derfeta siyasetkirinê bi qasî dikare aboriya xwe saz bike û pêşxistinê heye. Ew xwestin çima terorîstî ye? Ger aliyê beramber jî bêje ez amade me van mafan bidim, em dikarin di yek rojê de tundiyê beramberê hev rawestînin. Bes bila bi armanca qirkirinê bi ser me de neyên, xwe jî weke navbeynkar bipejirînin. Belê, em her kêlî amade ne ku rawestînin. Tevî ku rastî ev e, ger hê jî bêjin Dewletên Yekîtiya Emerîka û Komara Tirk we terorîst îlan dike û hûnê beramberê wê çi bêjin, kena xwe bi rastiyan kirine. Ez van gotinan bi şêweyek herî rasteqîn ji bo Dewletên Yekîtiya Emerîka û Komara Tirk rast dibînim. Dema dibêjin em ne terorîst in ji bo hinek gav avêtina hewce nabînim ku sextekariyê bikim. Em ti carî jî di wateya we gotî de xwe terorîst nanirxînin. Em şerek pir lehengî û pîroz ê mirovahiyê didin. Ne tenê ji bo gelê Kurd em ji bo gelek çandên ku li Rojhilata Navîn hatin tinekirin jî şer dikin. Çanda Helen, çanda Ermenî, çanda Suryanî, çanda Ereb û çanda Çerkez heye. Weke van gelek çandên biçûk û mezin hene. Ango ji bo xweseriya çanda gelek miletan jî em şer dikin. Çima wê ji wê re terorîst bê gotin? Yê ku wê nas nake aliyê beramber e. Komara Tirk bi zorê, bêrehim diçewsîne. Gelo ew ne terorîzm e çi ye? Ez qet nikarim şerek ku em bi navê mirovahî dimeşînin weke têkoşînek bi deqa reş binirxînim. Her tiştê dipejirînim lê wê ti carî Dewletên Yekîtiya Emerîka û Komara Tirk gotinek weke Tekoşîna em dimeşînin terorîzm e ji min nebihîsin. Piştevanê herî mezin ê şerê taybet ê Tirk Îsraîl e. David Ekron, Birêz Ocalan, di navbera rêxistina Fîlîstînê ya ku li hember Îsraîlê çalakiyên terorîst dike û PKK'ê de pêwendiyek çawa heye yan jî alîkariyek çawa dide? Abdullah Ocalan. Di destpêka salên 1980 de hinek pêwendiyên me yên sînordar hebûn. Lê nexwazim piştî rêxistina Rizgariya Fîlîstînê li Enqereyê navenda xwe vekir, ji me dûr ket û hêj di salên 1982 yan de em bi serê xwe li Rojhilata Navîn di nava civatên gelê Kurd de pêş ketin. Her çendî ji bo pêşxistina pêwendiyê hevdanek me çêbû, ji ber ferzkariyên Tirkiyê Rêxistina Rizgariya Fîlîstînê bi me re pêwendî pêş nexist. Niha jî em hebûna xwe bi hêza xwe ya cewherî ve didomînin. Ger em pirsgirîka Îsraîl şîrove bikin divê ev hinek din cuda bê fêmkirin. Di qada navnetewî de pêşkêşkirina Tirkiyê û dîsa di qada navnetewî de pkk di bin tawanbariyek giran de hiştin, berpirsyariya yekemîn a van derdorên nexasim ên pêwendiyên xwe bi Tirkiyê re xurt in Îsraîliyan e. Wan di asta navnetewî de pêşkêşkirina Tirkiyê de rolek çalak girtine. Dijberiya herî mezin a beramber mafên mirovan û qirkirina herî mezin li Tirkiyê ye. Mixabin Îsraîla dibêje welatê dostê Îsraîlê tenê Tirkiye ye, bi şêweyên cûr be cûr bi hemû hêza xwe ve bi ser me de hatiye û ser hemû tawanên Tirkiyê jî girtiye. Weke miletek qirkirina herî giran de jî em pêwendiya gelê Cihû, nexasim derdorên girîng ên dewleta Îsraîlê ku dijberê gelê Kurd bi Tirkiyê re tev digere heta dawî xeter dibînin. Ger Îsraîl nebûya, Tirkiye bi tena xwe nedikariya ev qasî di asta navnetewî de bi ser me de bê. Di nava welatên Îslamê de bi nêrîna weke tenê Tirkiye piştgiriyê dide min ve divê Îsraîl ev qasî ne li dijî gelê ku mazlûm û pîroz mafê xwe yê berxwedanê bi kar tîne be. Ti êrîşek me ya li dijî Îsraîlê nîne. Em wate nadin piştgiriya Îsraîlê ya yek alî li hember rejîma Tirk ku ev qasî êrîşê me dike. Em yeqîn dikin a herî rast tavilê dev ji vê helwesta xwe berdî. Sedema Dewletên Yekîtiya Amerîka jî ev qasî bê pîvan bi ser me de tê, yeqîn dikim misoger bandora hinek lobiyên Îsraîlê hene. Tirkiye hinek sonda dide wan, ev jî bi sondê Tirkiyê yeqîn dikin an jî li gorî berjewendiyên xwe guncav dibînin, lewra bi şêweyek sînornenas bi ser me de tên. Vê pir xeter, neheq û piştgiriya qirkirina ku pir jiyan e dibînim. Bi vê mebestê dixwazim bi bîr bixim. Bazirganiya eroînê direvek mezin e. David Ekoron, Birêz Ocalan, Tirkiye û hinek welatên din dibêjin pkk bi firotina eroînê ve xwe xwedî dike. Hûn dikarin di derheqê vê tawanbariyê de çi bêjin? Abdullah Ocalan, Ev jî yek ji direvên herî mezin e û ji bo ser tawanên xwe bigirin, avêtina ser beremberê xwe ji nirxandinek bêrûtiyê wêdetir ne tiştek din e. Yê ku li hember bazirganiya madeyên hişbir yên navnetewî herî zêde girtî li dijî wê radiweste heta pir wekîrî bêjim, yên di nava xwe de herî zêde li dijî hişbir û alkolê xwedî helwesta herî radîkal tevgera me ye. Hûn jî pir baş dizanin ku derkeftina mirovên ku hişberê jî bi kar tînin, mirovên ku ji hişberê re dibin amûr jî ji nêz ve girêdayî pergala navnetewî û dewletên bi şêwazên mafya kar dikine. Xirabiya herî mezin li me bê kirin pkk di bazirganiya hişberê de weke amûrekê nirxandine. Îdaya terorîzmê çiqas direvek mezin be, direva duyem a temamkariya vê gotina pêwendiya pkk bi hişberê re heye jî direv e. Ez pir baş dizanim, di nava me de ne gengaz e ku yek kes jî bi hişberê ve mijûl bibe. Kerba me li hember hişberê heye. Ger her kes jî weke me bûya, li vê cîhanê yek kesî ku hişber bi kar tînî nedima, xwezayî bazirganiya wê jî çênedibû. Dixwazim di vê mijarê de bala we bikişînim. Hêj ji salên heştiyê ve tezek polîsên Tirk û xebatên girêdayî vê tezê hebû. Dema hev dan bi rejîma Danzdê Îlonê re rêjeyek mezin gelê me koç bikin, yeqîn dikim ji bo reşkirina têkoşîna ku em ê li Ewropa bimeşînin xefkek hatî sazkirine. Dîsa ji bo beşdarbûna ciwanên li vir asteng bikin rêbaza bazirganiya hişberê hilbijartin. Yekem car e dibêjim ku divê hûn vê xalê pir baldar binirxînin. Bi rastî jî ev lîstok e û teqez divê hûn lê bikulin û encamên vê fêr bibin. Divê bê zanîn, polîsên Tirk ciwanên Kurd di nava komê hişbirên ku sazûman kirine de pir zêde bi kar tîne. Niha bi hezaran ji wan li Almanya girtîne. Yê vê dike û dide kirin jî polîsê Tirk e. Çima? Weke bi yek kevirî çend çûkan bide. Yek, van ciwanan fêrê hişbirê dikin. Dudu, para qezenca herî mezin a bi hişbirê tê destxistin polîs ji xwe re dibe. Jixwe qezenca vê ya herî mezin jî diçe ji kontrgerîlla re. Jixwe li Tirkiyeyê di nava JÎTEM'ê de ango di rêxistina îstixbarata cendirme de ev bû mijara nîqaşê. Di bûyera Cem Ersever de derbasî belgeyan jî bûye. Ew bi xwe jî dibêjin, bi gelemperî xwe bi qezenca bazirganiya hişbirê xwedî dikin. Sisê dixwazin bi vê tekoşîna me di bin navê Vaye Kurd di nava komên hişbirê de cih digirin de kinyatekê ava bikin. Ji bo wan ciwanan jî dibêjin ev gerîdayê pkk ne. Lewra propagandaya pkk jî gerîdayê hişbirê ye belav dikin. Ji bo şaşiyek wisa lanetî û xeter di asta navnetewî de derbixin holê ez ê ji bo we vebêjim. Kuştina Palme jî bi heman şêweyê ji bo me di asta navnetewî de terorîst bidin selmandin ji alî derdorên tarî ve hat pêkanîn. Komara Tirk welatê me ji ciwanan vala kir. Ev têkil hişbirê kirin û ev derbasî qada navnetewî kirin. Yek ciwanê Kurd heta ku piştgiriya polîsên Tirk nebe nikare ev qas li cîhanê belav bibe û di rêya hişbirê de cih bigire. Yeqîn dikim ez van pasaportan nadim wan. Ger bê xwestin dikarin di rojekê de rêyên çûna wan bê girtin. Ji xwe weke polîtîkaya qirkirina netewî hemû ciwan ji welat derxistin. Polîtîka herî bingehîn a vê rejîmê bû. Şêweyek vê ya din jî ciwanên mayî jî di terîqatan de birêxistin kirin. Îro li Tirkiyeyê hinek terîqet rêxistinên weke Hizbullahê li ser bingeha olî li dijî PKK'ê tên derxistin. Di vir de jî para polîsê Tirk zêde ye. Yek têkil karê hişbirê dike, dudu têkil ol û terîqetên sexte dike û wisa jî hewl didin enerjiya ciwan a ber bi tekoşîna me ya rizgariya netewî ve biherike asteng bikin. Cewhera polîtîkayê ew e, mixabin li Ewropayê jî gelek zanyarên şaş gihandin polîsên Elman û propaganda dikin û dibêjin, pkk di bazirganiya hişbirê de bi çalak cih digire. Weke min gotî, ev tawanbariyek giran e. Ez dibêjim, misoger ne ji nêz ne ji dûr ve ti eleqeya me nîne. Em bi tundî li dijî vê ne. Bila li dadgehên navnetewî bê selmandin, ger yek endamek pkk yê rastî têkil hişbirê bûye, ez ê ji hemû tawanbariyên we bipejirînim. Lê yek tawanbarî nîne. Tenê propagandayek şîrik heye, çewtkirin heye û li ser ciwanên me lîstokên mezin hene. Hûn jî ger bal bidinê, berê mîna vê li ser reşikan jî lîstokên wisa hatine lîstin. Vaye em jî qurbanê vê ne. Rastî jî weke min gotiye. Em her tim yê hişbirê bi kar jî tîne û dide bi kar anîn jî şermezar dikin. Ji pirsa tevger û miletê ku herî zêde li hember hişbirê girtî û li dijî bazirganî û bikaranîna wî kê ye, bersiva em bidin tevgera pkk û gelê me ye. Di sosyalîzmê de israr, di mirovbûnê de israr e.